Zeynebê ji kêfa re nema dizane bê wê kengî ji wan re bêjin, Ah de rabin, hûn ê îro bi rê bikevin, vegerin Efrînê. Cilê xwe top dike û xwe amade dike, da vegere ew bajarê lê ji dayik bûye û di şeş saliya xwe de jî jê koçber bûye. Bû neh sal e ji Efrînê derketime û min gelekî bêriya Efrînê kiriye û em îro gelekî kêfxweşî ne ji ber ku em kê vegerin Efrînê û ser cih û warê xwe û ez gelekî spasiya vê qiyadetên mezin dikim ji ber ku em bi serbilindî vegerandin Efrînê û ez gelekî kêfxweş im ji ber ku em kê vegerin ser cih û warê xwe ser axa xwe. Efrîniyên ku pênc caran barê koçberiyê li ser milê xwe kirine, îro dilê wan xweş e bi vegera li Bindarê Zeytûnê. Di nehê Adarê û çarê Nîsanê de karwanên ku ji 600 malbatî pêk dihat vegeriyan Efrînê. Lê heta niha li gelek navçe û bajarên Efrînê de komên çete û malbatê wan di malên niştecihên Efrînê de ne û qebûl nakin ku derkevin. Îcar dema ku niha malbat vedigerin li ser warê xwe, hin ji wan li gel kes û karên xwe, hin li malên xwe û hin jî di mîtîngeha de bi cih dibin. Îşte em hazirtiya xwe dikin em vegerin. Ji ber zor û zehmetiyê em pir dibînin. Bi Xwedê gelkî em zor û zehmetiyê dibînin. Em dixwazin em zûzî vegerin. Hinekî em dibînin reşayî ye. Hinekî em dibînin rewşa ge em vegerin, hinekî em gor dibîsin çetin e, zehmet e, em hinekî malê me xerabîne. Yanî va mileta feqîr vegerê malê xwe, malê xwe hinekî xerabî. Na nefsê min malê me xerabî ye. Taqê bini da û taqê dudiyê ye. Qezîfe lê ketî mazê çûna vegere mero. Li gorî peymana 29 Çile ya di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de, Xala vegera koçberan li ser rûyê erdê hêdî hêdî tê bicîkirin. Niha jî amadekariya karwanekê ji 1000 malbatî tê kirin ku vegerin Efrînê. Ev kêfa li ser rûyê Efrîniyan. Koçberên Serê Kanê û Girê Spî jî li bende ne ku li gorî hevpeymanê ew jî vegerin li ser cihûwarê xwe.